Belê temaşevanên hêja vêga jî Erdal Zêrolog li ser xeta telefonê ye ê ji bûna rewşa zêr ka mêzinê çi bêje. Birêz. Spas Rênas, hûn jî zanin şerê Amerîka û Îranê berdewam e, em nizan ev şer ê kengî xelas bê, zêr bikirin. Ê zêr gelekî zêde bibê, ereba xwe bifiroşin, mala xwe bifiroşin, zêra bikirin. Erdal vêga xeber hat zêr ketiye. Erê, ez jî wê dibêjim, ê zêr bikevê. Ez her car dibêjim, çimkî em nizanin ev şer ê kengî xelas bibe. Ev şer xelas nabe. Erdal, xeber hat şer xilas bûye. Şer xelas bû. Ji xwe me texmîn dikir ê şer xelas bibe, ji ber wê yekê ê zêr dîsa zêde bibe. Ji ber ku şer xelas bibû, zêra bikirin. Ê zêr zêde bibe. Birêz Zêroloq, birêz Zêroloq vêga xeber hat zêr ketiye. Zêr li erdê ye. Kes nizane zêr Zêr li erdê ye. Ji xwe me jî me digot ê min bi xwe bigot ê zêr bikeve. Qasikê dî min got belkî te hes nekiribe. Ê zêr bikeve çimkî ev şer dîsa dest pê nake. Zêr derket, derket vêga xeber hat. Zêr ê derkeve, zêr bikirin. Û Zêr şer ket, jî birêz zêr ket, zêroloq. Zêr ket. Wextê zêr dikeve ye yek Derket. zêra bikire ba. Derket. Zêr ê derkeve, zêra bikirin. Ket. Şer jî hew Zêr dest li pê erdê, dike. zêr, zêr çû, ket. Zêr çû. Dev ji zêra birde, elemyona bikirin. Elemyon zaf baş e. Zêroloq dem baş, Erdal jî yayînê bistênin. Belê. Demir jî xweş e. Demir, elemyon, baqir.